پشتی زەلالبوونا بریارên civîna Vîyena dû ya taybet bi krîza Sûriyayê. Civaka navdewletî vilvînên xwe xwertêrkirin ji bo hevgirtina şandê opozisyona Sûriyayê û encamdana danûstandinan di navbera hikûmet û opozisyona wî welatî da. Dê kanûna duwem ya sala 2016 da lê Cinêfê. Nûnerê welatê Siûdiyê lê netewên Yekbûyî Abdullah Mealmî diyar kir. Got Riyaz dê mihvendariya Kongreya Opozisyona Sûriyayê bike bi armanca yekgirtina opozisyonê. Anî ziman, Kongreya Riyaz dê hemû rengên opozisyonê li xwe bigire, çi siyasî û çi leşkerî di nav da opozisyona navxweya Sûriyayê. Derbarê vexwandina hêzên leşkerî û Encûmanên Kurdan, Reydûr Xelîl peyvdarê hêzên Yekîneyên Parastina Gel ji ênartî re ragihand. Heyanha çi dawetname ji wan re nehatiye şandin. Herwiha Muslim Hacî serkirdeyê Encûmena Niştimaniya Kurdî lê Sûriyayê diyar kir. Heyanha dawetname ji wan re nehatiye şandin. Lê dê di rêya Îtîlafa Opozisyona Sûriya re bê şandin. Partiya Yekîtiya Demokrat peyede jî lê ser zimanê Xerîb Hesû nûnerê peyede li Herêma Kurdistanê diyar kir got ew heydarî wê kongreyê nînin. Piştî ragihandina Kongreya Riyaz, Mihemed Alûş serkirdeyê Ceyşil İslam ji rojnameya Şerq Ewsat re ragihand. Seh grûpên cekdarên opozisyonê dê beşdarî di Kongreya Riyazê de bikin. Di nav de Artêşa Azad, Ceyşil İslam, Ehrar Şam û Bereya Şamê. Lê diyar kir got Bereya Nusra beşdarî nake di kongreyê de. Ji ber got xwedî projeyeke taybet e lê Sûriyayê. Tê çarçoveya vilvînên civaka navdewletî ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyayê re ya got ji 4 sal û nîvan ve berdewam e. John Kerry wezîrê derveyî Amerîka ragihand. Aliyên opozisyonê dê bicivin ji bo hilbijartina nûnerên opozisyonê da got danûstandinan digel hikûmeta Sûriyayê de lê Cinêvê bi serpereştiya netewên Yekbûyî encam din û diyar kir aliyên navdewletî dê beşdar bin di danûstandinan de lê biryara dawî di destê Sûriyan de ye ji bo diyarkirina çarên vîza welatên xwe. Ji aliyê xwe ve jî şandeyê navdewletî ji bo Sûriyayê Stîvan de Mistura ragihand. Ew dê lê Kongreya Riyazê mijare yekgirtina şandê opozisyonê got û bêj bikin. Got ev derfeteke baş e ji bo yekgirtina şandê opozisyonê herwiha amaje bo yekê kir lîsta navê şanda hikûmetê wergirtina. Lê ya giring ew e got şandê opozisyonê berfireh û hevgirtî be. Ji demê ragihandina beyanname Vîyena dû ve. Dê çardê vê mehê de got lê serpêkanîna hikûmeta veguhêz lê Sûriyayê di heyama 6 mehan de û encamdana hilbijartinan di heyama 18 mehan de û destpêkirina danûstandinan di navbera aliyên Sûriyayê de li hev kirin, piraniya vilvîn û lêdwanên aliyên navdewletî bi aliyên çareserkirina krîza Sûriyayê de diçin. İbrahim Adem, Ênar.